Gelê misilmanan we'za me derza me îro ser rê înê. Çi emelî em tê de bikin, çi gerek e sineta Pêxember eleyhî selatu weselam însan rê înê bike. Pêxember eleyhî selatu weselam çi ser rê înê dibêje, çi fedla xwe, çi siwaba xwe em ê îro qalê bikin. Çi hedîsê ku ser rê înê gotî, em çi sûretê di rê înê de bixwînin, Ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotî em e bêjine înşeallah. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cumu'eti fes'ew ilâ zikrillâhi ve zerul bey' zâlikum xeyrun lekum în kuntum te'lemûn. Di vê ayetê de Xwedê Teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû Ê hane îman kirî, Ê hane îman bi Xwedê û pêxember kirî û bi axretê kirî, guwe rî înê azanê rî înê 20 her ne nimiya xwe înê. Fes'ew. Xwedê Teala di vir de wî fes'ew ecele herin. Di karî dinyayê de rehet rehet herin. Le'no rizkî de dereke de narive ema zikirî Xwedê Teala Xwedê di wî tê de ecele bikin. Bira siwab ser we re nerê Xwedê Teala dibê di Quranê Ezîm de. Fes'ew îlâ zikrîllah Herin ecele zikrî Xwedê Teala bikin, emrî Xwedê Teala wîna şûnê. Wezerûl bey' Kirîn û firotanê biterkînin. Zalikum xeyrun lekum Ji we re xêr e zikrî Xwedê Teala. Nimî ji we re xêr e în kuntum te'lemûn ku heger win zanibin. Ku heger em zanibin. Umûrî Xwedê Teala dînî me, nimê me ji me re ji dinê çêtir e. Rîînê ayet kamil pê da ketî nêvê xwe Sûretul Cumue, rîînê sûretek kamil pê da ketî Xwedê Teala fedlê rîînê me re dibêje, dibê ew riya riyeke ezîm e li cem Xwedê Teala, bînê ku Xwedê Teala qedr û qîmetek dayî kî, hûn jî qedr û qîmetekê rîînê din gelê misilmanan. Xwedê Teala di vê ayetê de me re dibêje, Ê hane îman bi Xwedê û pêxember anî. Leno îhanî îman bi Xwedê Tealan anî, ew rîînê wê ser giyan re bike. Ew wê qedr û qîmetekê pîdê. Ew naxwaze rîînê ser re herê nimî rîînê. Ew naxwaze xutbe û we'z dest herê. Wê ew dinyayê biterkînê. Le'no zanin ku li cem Xwedê Teala Xwedê çi jê re hazir kiriye. Wextê Xwedê Teala dibê, Ya eyyuhellezîne amenû ê îman kirî. Le'no însan ku wextê îman ji dil de kiribe û zane çi cem Xwedê Teala hê wê deşe dinyayekê ye. Ema ku îmana xwe tune wê pêr ser în ser re herne, nimî ser re herne, xema naxwe çî neçî jê re ferqê nmes. Ji re te ew nadêkî yanî ûdekê nadêkî. Ema Xwedê Teala me re dibêje, Ê hane îman kirî, deşe dinyayê kin, herne nimî, nimiya xwe cimaet bikin ji we re xêrlitir e. Ji we re pir çêtir e. Heger ku we nimîjê xwe qedand, fenteşirû fîl ard, bela bin herne rizqê xwe. We nimiya înê qedand herne rizqê xwe, rizqî xwe bigerin, bişixulin, xwe îş bikin, Xwedê Teala dibêje. Di ayeteke din ê de me re dibêje Xwedê Teala wê sûretê de em balê xwe vê ayetê din gelê misilmanan ku çi Xwedê Teala me re dibêje. Pir însan hene vê ayetê nizanin. Pir însan hene qedr û qîmetek nedane nimîînê. Xwedê Teala me re dibêje we îza ra'ew tîcareten ew lehwen infeddû îleyha. Ku eger ticaretek bê, Karê dinyayeke bê, îşek bê wê hernê guh nadine nimî înê. Xwedê Teala di wir de dibêje, Qul ma indallah ew ê ku hace rî înê tune yî. Qedr û qîmeteke nadine rî înê bi wan re bêje, Qul ma indallahi xeyrun minel lehwi we minet tîcara. Îl cem Xwedê Teala ji gî xêrlitir e. Îl cem Xwedê Teala ji gî rindtir e. Î rizq didê Xwedê Teala ne. Ew rizqê te çûyî dest Xwedê Teala ne. Xwedê didê te. Ê îmana me vî tiştî tune em guh nadine rêînê. Meno rêînê Xwedê Teala qedr û qîmeteke pir dayikî û pir hedîsî Pêxember eleyhî selatu weselam ser hene rêînê ser me re dibêje gelê misilmanan. Qul ma îndallah bi wan re bêje. Ew ê ku deşe rîînê dikin darin karî xwe dikin. Nimîînê ser wan re derbas dibe wan re bêje, Qul ma îndallahî xeyrun minel lehwî we minet tîcara. Rîînê, nimî rîînê ji her tiştî xêrlitir e. Bira ew rî înê ser we re derbas nebe Xwedê Teala dibêje Wallahu xeyrur raziqîn ê rizqan dişinê Xwedê Teala ne. Fe pir însan hene nimî derdidin. Nimî înê nizanin ku ino ferz e. Dibê la şixul jî cîhad e, şixul cîhad e bes rî înê ferz e Xwedê Teala dibî karî xwe rî înê kête derdî ema nimî xwe dermede. Pir ulema hene dibêjin ku rî înê nimî wextê nimî înê de heta ku nimî diqedê ew çi pereyî dixwaze mişkî bistînî ew bînî perê fayîze tê hesêb. Û qasa wexteke însan lazim deşe her tiştîkê ema deşe nimî xwe meke gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşeallah. Li Pêxember aleyhî selatu weselam hinek hedîs dibêje ser rê înê. Û çi sineta Pêxember aleyhî selatu weselam e em rê înê bijin înşeallah em e qalê bikine înşeallah. Pêxember aleyhî selatu weselam hinek hedîs em dibê xeyru yewmin talaat aleyhî şems. Riya tewra qedr û qîmet li cem Xwedê Teala ê rû tê de hilatî rê înê ye. Rê înê de dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dê fî xuliqa Adem tê de Adem çêbîye. Tê de Adem daketî erdê ye. Tê de ketî cinetê ye û tê de jî ke qiyamet rabe Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê. Yanî va tiştana gir rê înê de ne. Pêxember aleyhî selatu weselam dê riya Adem tê de çêbûyî. Riya tê de Adem ketî cinetê. Riya daketî erdê û riya tê de got qiyamet rabe. Hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Wextê rê înê dibê çi mexlûq li erdê hê xeyrî însanan, bî însanan, însan tenê hacê tine di xefletê dê. Ema heywan meywan dibê gişkî muşfiq in, ditirsin qiyamet wê rê înê rabê. Û rê înê jî milet hacê tine, qedr û qîmeteke nadê kî. Tê de haca kelamê Xwedê Teala tine. Vê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam qedr û qîmeteke nadê kî. Me eno Pêxember aleyhî selatu weselam va tiştana me re dibêje pê em xwe jê re hazir kin, pê qedr û qîmeteke pê din gelê misilmanan. Rê înê siwabê xwe pir e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Kî destmiyaka xwe hêlinê, destmiyaka dorxe yawaş yawaş kî bi cî bike û herê nimî înê û xutbê jî guhdarî ke Xwedê Teala gunê wî gî af dike. Mabênê her înan de ji vê înê heta înê tê gunê te af dikin Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Dibê kî rê înê destmiyaka xwe hêlinê, her rê rê nimî înê guhdarî ke di xutbê de şorê neke lano va tişta ne caîz e. Ew telefonê te lê ket telefonê xwe ve meke. Rînê tu çi tu faîda ke bibinî. Rînê çi tu hedîseke pêxember aleyhî selatu weselam bibîsî, tu ayeteke bibîsî tu faîda ke ji wê nimî înê bibinî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam divê î çû lê guhdarî kir hedîsê pêxember aleyhî selatu weselam bihîst Xwedê Teala gunî wî gî af dike mabênê her înan da. Divê femen lemesel hesa feqed lexa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibî. Însan vî tiştî balê xwe pê de gelê misilmanan. Rê înê de got xutbe da xoce dike tiştekî nekiye. Ne tizbê deste de, ne tiştek telefone deste de. Ke çavî te li xoce be guhê te li ser bin tu lê guhdarî bikî heta ku tu vî ecrî bistinî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Divê es-selawat el-xems nimî pênc wext nimî û înê heta înê û rojê heta rojê Xwedê Teala mabînê va tiştan de gişkî gunê te af dike. Got eger tu dûre gunê mezin kevî. Ema gunê mezin tu heta tobe nekî tu neterkînî Xwedê Teala af nake. Ema gunê çûk Xwedê Teala gişkî af dike înşeallah. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje hedîseke de divê wê hinek milet werne. Wê zemanek were wê hinek deşe nimî înê kine. Got deşî jî kirin Xwedê Teala bînê morakê li dilî wan dixe dilî wan reş dibe. Got her ku însan nimî înê biterkînê nuqtake reş li dilî însên dikeve. Her ku te terka nuqtak lê dikeve dê bînê kerasekî gewr ew fîstanekî gewr goşto nuqtake lê keve bêlî dibe werga nuqtak li dilî îsên dikeve. Dibê heta ew dila gişkî tê girtin Pêxember aleyhî selatu weselam dê zalike ran va êhanî ser dilan tê girtin. Te heqî winda kirî. Te nimî winda kir Xwedê Teala morakê li dilî te dixe te her ku dinê paşta darî gelê misilmanan. Ema te emrê Xwedê Teala em ser gidî, Xwedê Teala wê qedr û qîmetekê te dê ye. Rînê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje kî avekê li xwe kê, canî xwe bînê gotî bişû, cilê pak li xwe kê, bînekê li xwe bide û bimeşê herê nimî înê û rûnê û li xoce jî guhdarî kê şorê tê de neke, va her gaveke wî bi rojê salekê bi îbadetê salekê gelê misilman e. Bînî ku însanî sal danzdeh mehê Xwedê Teala bi rojî û sal danzdeh mehê Xwedê Teala nimê dike ecrî va her dem distîne. Fedle siyamîha we qiyamîha. Bînî însan sal danzdeh mehê Xwedê Teala rojê digire û sal danzdeh mehê Xwedê Teala qiyamê leyl dike nimê şevê. Ecrî vî çiqas e pir e. Fe însanî ku nimê bike rê înê û haca nimê xwe înê hebe Xwedê Teala vî ecrî gişkê didê gelê misilmanan. Di hedîseke Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Însanek ku were nimî înê gerese bînê tiştan ji devî te nê. Yanî bînê sîrê, ew pîvaz e, bi nimî înê nexwe. Lazim gereke însan haca xwe hebe vî tiştî. Bînê xweş te xwe bide, bînê xweş te were, dev bînê pîvazê û sîrê jê nê, ser û canê xwe pak bişû, cilê pak li xwe kî, bînê xweş ji xwe bidî û herî nimî înê. Le'no cum'a te milet pir bî, pê bînê xweş ji însên were gelê misilmanan. Sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam di rê înê de Sûretul Kehf, Kehf sûresi însan kê bixwînê. Va sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Nûreke di wê Xwedê Teala didê te. Te vî înê Sûretul Kehf bixwînî heta înê te Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedê Teala nûrekê dide wî însanî ew wî însanî ku Sûretul Kehf rê înê bixwînê înşeallah Teala. Sinneta din e Pêxember aleyhî selatu weselam me got Sûretul Kehf dixwînê pê re silawatan pir ser Pêxember aleyhî selatu weselam bêjê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje şevî înê û rê înê Pir silawatan ser me bêjin Allahumma salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Silawatan pir ser bêje. Lano sahabên got ya Resulallah em silawatan pir ser te bêjin silavê me digê te got erê silavê we digê min silawatê wan bêjin Xwedê Teala digînê min bi min re dibêje ya Muhammed aleyhi salatu vesselam filan kes silawatan ser te dibêje ez jî silavê wî jê re vedigerînim. Wî deh silawatan bêje Xwedê Teala sewa her silawetekê deh silawatan deh rehman ser wî îsanî da dibarînê. Ewî got silawatan pir ser pêxember eleyhî selatu weselam bêje. Yani însan bi xwe re şuur bike, îhsas bike. Tu niha dibê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed Xwedê Teala melaîkek danê ber tirbê pêxember eleyhî selatu weselam e dibê ya Muhammed filan kes kurê filên kes silawatan ser te dibêje. Pêxember aleyhî selatu weselam dî we aleyke selam. Selametî ser te da, rehmet ser te da. Va sineta Pêxember aleyhî selatu weselam e. Rê înê selawatan pir ser min bêjin Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Bi selawatê pir hem û xem, siqintî darin, guneh af dibin Pêxember aleyhî selatu weselam. Sehabiyekî got ya Resûlallah ez çiqas selawat li ser te bêjim? Got ribekê got qasî tu kanî. Got nîvî got qasî tu kanî. Got ez ê dûm selawatan ser te bêjim. Pêxember aleyhî selatu weselam got tu selawatan pir bêjî hemê te darin, siqintê te darin, gunê te jî af dibin. Ê em jî va tişta gişkî cem me giyan heye gelê misilmanan. Siqintî me giyan hene, derdê me giyan hene, gunê me giyan hene. Em ji to va gunan û va siqintiyan ser xwe rakin bi silawetê pir ser pêxember eleyhî selatu weselam. Fe ya Rebî hurmeta vê rê melûm e li cem te, tu me ser rêya heq şaş nekî. Gelekî însan hene tu dinêrî di rê şaş de darin. Vê zemenî fitne. Vê zemenî musîbet û bela pir bûne. Vê zemanî ku milet heqî winda kiriye, girê şaş re darine illa men rahime Rabbî hinek însan hene ser rê Quranê û sinetê dimeşin. Fe Xwedê Teala me ji wan bike. Pir însan hene tu dinêrî niha ser TikTokan, ser Facebookan, ser YouTubean binêre ku tiştê batil bin. Tiştê ke î bîna gotî însan naxwaze bîjê sazek bê. Ew qîskek bê, ew tiştek bê. Ey tiştî ney xweş bê, ji dîn derketî dinê bi hezaran lê guhdarî dikin. Bi hezaran bela dikin. Ema got ti tey we'zeke dîn, ti tey Quranekê bela dikin ti dinêrî. Bi deh, panzdeh însan, 20 însan lê dinêrine. Ema tu niha herî TikToka niha binêrî bi hezaran lê dinêrine. 5000 û 10,000 û 20,000 dige 50,000 dinêrine. Çi dikine vana? Tiştî ku Xwedê û Pêxember jî hez nake bela dikine. Tiştî ku Xwedê û Pêxember jî hez nake bela dikine. Vê rûyê melûm ew ê ku hesabî axireta xwe nake, bes dixwaze li dinyayê fikra wî be dinya boş Xwedê Tealan çêkirî wê hesab pê re nebe. Fe ya Rebî te emelê me giyan ji me qebûl bikî, me ser riya heq şaş nekî, me bikî ew însanê ku hindik Xwedê Tealan di Quranê gotî hindike îbada min hene şekûr dikin, şukrê dikin, nimetî wê ew ê min dayî wan wan zanin. Fe Xwedê Teala me ji wan însana bike ew ê ser rê heqdar in. Welew wî însan gişkî rê şaş ra çûn, dawa însên însên nefsa însên e. Mîna ereb gotî eqlek û rasek te'rif xelasek. Hişê însêna li serî însên in. Însan heqî û neheqî ji hev derdixe. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş neke. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.